İro serê sibê karsaz û neviya Cemil Paşa Ferda Cemiloğlu ku yek ji malbatên resenê Amedê ye li nexweşxaneyeke İstanbulê di heftê saliya xwe de wefat kir. Malbata wê piştî serhildana Şêx Seîd Koçberî Sûrî bûbû û ew bi xwe jî di sala 1951 de li Şamê ji dayîk bûbû. Heta heft saliya xwe li Şamê mabû, piş re tevî malbata xwe çûbû li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dirbêsiyê bicî bûbû. Piştî re jî di sala 1967 da Partiya El-Ba'ath ya Sûrî biryarek derxist bû, gor wê biryarê jî malbata wê dîsa koçberî Amedê bûbû. Ferda Cemiloğlu li Ankarê bicî bûbû û li Zanko beşê biyolojî temam kiribû, piştî re doktora xwe li Amerîka wergirtibû. Behterî 20 salan li başûrê Kurdistanê weke jineke karsaz kar kiribû. Jiheynî Kurdî Ferda Cemil Paşa bi Tirkî, Arabî, İngilizî û Fransî jî baş dizanîbû.